پێنجشەمبوو، 20 هەیڤانەهان ji sala 2012 di wê roja reş û nexweş de destê hovêtiyê stêrka herî bironî ji esmanê bajarê Serêkaniyê bê hest û dilovanî çinî. Şehîd Mehmûd Walî bavê candî, xebatkarê Kurd ew kesayetiya navdar bi dilsoziya xwe ji xelk û xaka welatê xwe re ku tu caran li ser şaştî û nerastî û stemkariyê bêdeng nedibû û ji ber wê yekê jiyana xwe di hejarî û xemûgirtinê de derbas kir ta di 20 heyvanehan ji sala 2012 bi destê çekdarên PYD hate gulebaran kirin. Li pêşdergehê Ofîsa Serêkaniyê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê û tevlînemirên xak û rêbaza Kurdayetiyê bû. Bavê Candî endamê emîdariya giştî ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bû û di roja şehîdkirina wî de Bavê Candî li pêşiya Ofîsa Serêkaniyê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê bû ku kujerê wî xwe di nava xelkê de veşart û karî bû bireve piştî encamdana wê tawana xwe ya reş. Mehmûd Walî bavê Candî ji dayikbûyê bajarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê ye. Di heftê heyva pêncan ji sala 1968 ji dayik bûye. Xêzandar e û bavê 6 zaroka ye. 3 keç û 3 kur û karê dirûtina cilan dikir û rewşa wî ya aborî xirab bû ku bi dirêjahiya temenê xwe bavê Candî karê siyasî kiriye û xebata wî berdewam bû û ta roja şehîdbûna wî ku ew ne cara yekê bû şehîd bavê Candî ji aliyê rejîm û PYD ve dihat armanc kirin. Beriya şehîdkirina wî bavê Candî bi handanekê ji aliyê çekdarên PYD li gel hevalê xwe hat revandin û bi tundî lêdan lê hat kirin ku ji kuştinê rêzgar bû û tevî wê yekê bavê Candî xwe neçemand û berdewamî bi xebata xwe kir ku bavê Candî ji wan kesan bû yên bi siruşta xwe nikarin serê xwe biçemînin û ew in canê şoreşê yê tevgera Kurdî. Bavê Candî her wiha piştî vegera wî ji Herêma Kurdistanê ji bo xebateke siyasî ji aliyê rêbendeke hevbeş ya ewlehiya leşkerî ya rejîma Esed û çekdarên PYD li gel xebatkar Brahim Bro hatin girtin û veguhestin ji bo zindaneke rejîma Esed li Şama paytexta Sûriyê. Bavê Candî her dem nêzîkê ciwanan bû û mil bi mil bi wan re kar dikir û destên wan digirt ji bo gihandina wan ji bo pira hêviyan bi rojeke baştir ku tê de roka azadiyê roniya xweber de li ser jiyana wan û her ew bû damezrênerê tevgera ciwanên Serêkaniyê yên şoreşger ku ew tevger piştî şehîdbûna wî berdewam nebû. Şehîdkirina bavê Candî şokek bû ji bo hemû Kurdên hezkerên niştîmanperwerî û bi hezaran tevlî cenazeya bi xakspartina wî bûn û gotin ji alê serkirdeyên tevgera Kurdî hatin xwendin ku hemûyan ew kiryar şermezar dikirin serbarê vedana konên behîdariyê li hemû bajar û bajarokên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku xemgîniya mîna hewrên reş xwe berdabû li ser welatiyên wê deverê û bêhtiriya rêxistin, partî û şepêl û tevgerên Kurdî daxuyaniyên şermezariyê derbarê şehîdkirina bavê Candî belav kirin û ta niha salana salvegera wî tê li darxistin. Bavê Candî çalak bû, mandî bû, rewşenbîr bû, xwedan nerîn û biryar bû. Rijt bû li ser mafê gelê welatê xwe. Bi bawer bû, bi pirsa millet û amade bû ji bo berevaniyê di berde bike ta mirinê.